Gustila emanetkirî. Ji bo bên mehkemekirin du kes hatin ba qazî. Ey ixtiyar dest bi xeberdanê kir. Ey qazî efendî, ez ê çûba hecê. Gustîleke minî bi qedr û qîmet hebû. Ji bo dirê de winda nebe, min da ev cîranê xwe yên ku ez jê gelek bawer bûm. Berî vê sê rojan ez vegeriya memleketê xwe. Dema ku min gustîlê jê xwest ji min re got, gustîla çi, min tiştek wa emanet tiştek nestendiye. Qazî berê xwe da ecwan û got, baş e, tu derheqê vê îdayê de dibê çi, bi rastî te jê gustîl girt anna. Ecwan got, ez çi bêjim qazî efendî, dere wan dike, min jê gustîl mistîl negirt, bêbextiyeke wisa nahatiye kirin, şahidê wî jî tune ye. Qazî efendî piştî ku hinekî fikirî re berê xwe da îxtiyar û got, ka bêje, te gustîlê li ku dayê? Ê îxtiyar, li kelekarê dareke bû, li dora me kesek jî tune bû, min li wê derê dabûye, ma ez ku dizanibûm ku ew ê înkar bike? Qazî dîsa jê re got, Mûsa he? Nexwara çiqleke wê darê ji min re bîne, kî dizane? Dibe ku xwedê wê çiqlê bide xeberdan ka kî heqdare û kî neheqdare û rastî derkeve holê. Heta tu herî werî bila ev zilam jî li ba min be. Zilamê îxtiyar bilez çû. Di ser çûyîna wî de gelek wext derbas bû lê nehat. Qazî jî zilamê ciwan jî ji ber sekinê aciz bûn û di taliyê de qazî got, Li ku ma ev zilam, ev bû du saet hênat. Ê ciwan jî got, Baskan jî bi xwe veke nayê ez berî, lewra ew dar li ciyekî pir dûr e. Qazî dema ku vê yekê bihîst, rabû li ser xwe û qêran. Vaye dere wate derke tolê, gerterane ji siba gustîlê, ew ê tişt ku zaniba dar li ciyekî ew qaz dûr e. Te dît newarê dar çawa xeber didin. Ma te nebihîstiye dûvika derewan kurt e, zû gustîla wî bîne û bidiye.